Ez li gundê Xirbê Golê ku dikeve Quble û rojavayê Qamişê dor 30 kîlometr ez ji wir li wir ji dayik bûm. We li wê de min zaroktiya xwe jiyana xwe li wê de wek dibê min berdewam kiriye û û xwendina xwe serete a polê ji yekê hetanî şeşê îptîdaî min li medresê li dibistanê gund xwendî. Li gund dibistan hebû wê çaxê? Li gund dibistan tune bû, em diçûn dibistanê derdorê. Bi rastî ew dibistan jî dûrî me bûn dor sê çar kîlometr. Şeş sala me li wir xwend, em dibin wek dibê per û baskên sermê û qeşa û qira û di nav hoq û heriyê û çiravê de em diçûn wan dibistana. Pir zor û zehmetî me didît. Her sibe em wek zarok ma sefê polê yekê û di do û sê ji emrê me heft heyt sal bû, em di nav wê çiravê serê sibê radibûn. Şeş sala di nav wê çiravê re û wî çilê hanê em diçûn wan dibistanê ku derdorê Gundê derdorê gundê me bû. Piştî wê elmuhim li wir zaroktiya xwe me me li wir qedand li wê de li gund taban zaroktîk xweş bû yanî lîskê folklorî me li wir heta niha tên bîra me gelek lîskê me hebûn wek ne wek lîskê zarokê niha Xasten havînî me pê dilîst wek ya boyadê xezalê û çirrê û veşartokê û her her yanî ew bîrdanka min î herî xweş gotim tê bîra me ew jiyana min î zaroktî gog min li gund borand.